Ey dilbera gerden zerî, way nazika dêm qemerî, qamet ji mûma fenerî, wêran ez im malêm xirab. Ey dilbera gerden zûzac, wey nazika mislî zûzac, te ji xwandinê kirim qirac, wêran ez im malêm xirab. Feqiyê Teyran di sala 1561 an de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Miksê ku navçeya Wanê ye hatiye dinê. Navê wî yê esil Muhammed e, di medreseyên Finik, Hîzan û Cizîrê de xwendiye. Feqiyê Teyran feylozof û şairekî navdar yê Kurdan e. Yek ji wan kesên ku di dîroka edebiyata klasîk de xwedî navek bi zêr û zîvîn e. Di berhemên xwe de zimanekî pir sade û paqij bi kar aniye ku her kurdekî jî dikaribe jê sûd werbigire û bi hêsanî jê fehm bike û tehma wî hilîne. Tê gotin ku Feqî ji zimanê teyr û tilûran jî fehm dikir. Ji ber vê yekê ye ku navê wî Feqiyê Teyran e. Helbestvanê mezin yê Kurd ango Feqiyê Teyran piştî ku di sala 1644 an de diçe rehmetê li dû xwe mîratek bêhempa ji bo wêjeya Kurd dihêle. Hîn jî berhemên wî yên ku mirov ji xwendina wan têr nabin ev in, Qewlê Hespê Reş, Şêxê Senan, Qiseya Bersiyayî û gelek gelekên din.